Em ê yekser berê xwe bidin birêz Nîzar Mûsa, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye li ser mijara hilbijartinên rejîma Sûriyê û helwestên Amerîka û Rûsya. Dem baş birêz Nîzar. Beriya ku em behsa helwestên Amerîka û Rûsya bikin, nexasim helwesta Amerîka li darxistina hilbijartinan di vê demê de û encamên wê hûn çawa dinirxînin? Silav û rêz. Silav û rêz. Ji xwe ev hilbijartinê ku berî çend rojekî çêbûn 19 meyê de, ev hilbijartinê teşrî'î yê rejîma Sûrî. Ji xwe wekû ku em dizanin ji nîda krîza Sûrî dest pê kiriye ji deh sala wir de ev belkî ez bawer im ev Hilbijartinên sêyane ên teşrî'î ku li seranserî Sûrî çêbûn, ew jî sala 2012 û 16 û ez bawer îsal jî yanî berî çend rojekê çêbûn. Ev ev hilbijartinê jî yanî wekû ku ji xelkê hemû re diyar e wekû ji min re jî wekû tevgera kurdî baş diyar e û bi taybet ji me re wekû pêkhatekî sereke di Sûrî de wekû pêkhatekî kurd baş diyar e. Em xwe dibînin bi rastî jî weke em bi erebî dibêjin xwe ne manî di va hilbijartinê hînê ji ber yanî ev hilbijartin ji roja ku me dîtî û heta wekû vê yanî vê wextî jî ev hilbijartin ti caran nebûne li gor teteluatê miletê me û li gor teteluatê kesatiyên me yê ku em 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 Xwe bibînin cizek ji va hilbijartina û wek dibêjin berbijêrê me jî hebin û bi rengekî demokrasî û bi mîkanîzmeke durust û rewa bigihêne vê encûmena teşrî'î di Sûrî de. Ji ber wilo yanî ji ber wilo ez dîsa jî tekîdê ser dikim ev hilbijartin kesê tê menî ew e rejîma Sûriye û Hizba Be'sa û desthelatiya wê ya emnî li seranserî Sûrî. Ez bawer im heta pêkhatî din li seranserî Sûrî û miletê wê û wek em bêjin ev xelkên di Sûrî de wek bêjê koçber bûne çi li hundirê Sûrî çi koçberê hundirû û çi yê ji derve jî ew jî xwe pê ez bawer im menî pê nabînin û ez dikarim bêjim wextê miletê wê û ne cihê wextê şer'iyetê tê de nabînî xe çilo dewlet em ê bêjin yê îqlîmî an yê wek em bêjin dewlet û yê dewletên ji derve û dewletên zilhêz em weke bêjin Amerîkî an Fransî yê ku îro bandora ke waya gelek bilind li ser Sûriyeyê. Fe ez bawer im ew jî wê wê bi çavekî lê meyzênin. Ez yanî Amerîkî xuya bû berî çend rojekî. Yanî ser ser devê wek em bêjin berdevka Wizareta Derve ya Amerîkî û her wiha li ser malpera Sefara Sûrî, Sefara Amerîkî li Sûrî yanî baş dane xuyakirin û Her wiha Cêf Cêf Cêfrî jî ew jî daxuyaniyên tund dabûn, helwêsta tund derbarê hilbijartinên rejîma Sûriyê dabûn. Ew helwêst wê çi guhertinê çêbikin? Belê, ew helwêst îro Amerîkî jî wekû dewleteke zilhêz û bandora wê wekû min gotî li ser li seranserê prosa çareserkirina Sûrî heye. Ew ez bawer im wê bandora wê ji xwe baş hebe û ji ber îro wekû ku em tek jî zanin çi aliyê siyasî jî û çi aliyê wekû bêjê yê ne siyasî jî îro vê Vê rastiya hînê baş zanin. Îro krîza Sûrî çareserkirina wê wek em bêjin di destê du hêzê herî mezin de ne û ew yê ku yê ku karin tesîrê lê bikin çi Amerîka ji alîkî ve û ji aliyê dî ve jî Rûsya. Wextê Amerîkî îro dewleteke qutbekê reîsî ye çi dinyayê de jî û çi wekû bandora wê li Sûrî. Ew dibînê îro ew xwe hilgirtiyê proja çareserkirina Sûrî li Cinêvê û qerara wek em bêjin biryara 2254 a. Wextê xwe dibînê hilgirtiyê vê biryara hinê û vê proja hinê fe îro ew jî dibînê ne gaveke dirist e, ne gaveke rewa ye îro rejîm û kesatiyên li dora xwe, pêkhatiyên li dora xwe yên ser mehsûb ew bi tena xwe bê miletê Sûrî rabin hilbijartinekê û gaveke teşrî'î di vî aliyê hînê bi vê mîkanîzma hînê bine serî. Mewqifê we diyar e û ez bawer im. Belê, birêz Nîzar, yanî me baş behsa helwêsta Amerîka kir. Rûsya jî helwêsteke tund dabû û rexne li hilbijartinên rejîma Sûriyê kirin. Baş e Amerîka xuya ye hema Rûsya hevalbendê rejîma Sûriyê dema ku rexneyan li hilbijartinên rejîma Sûriyê dike ew çi wateyê dide? Belê, îro Rûsya jî ew jî qutbekî sereke ye wekû ku em dizanin, lê guhertina wê ji wetaya Amerîkî ew e ino qutbekî alîgir e ji rejîma Sûrî re. Ji ber wê yekê îro wekû ku em tevî zanin di nav rejîma Sûrî de wekû medekê baş hate xuyakirin ser ragihandina jî Îro wek em em dizanin îro di nav rejîma Sûrî bi xwe de jî alîk heye dixwaze ew aliyê bi van girêdaye bi Rûsya ve dixwaze weke bijê bandora Îranî ya di Sûrî de kêm bike. Ji ber wê yekê îro em dibînin di ve hilbijartina de wekî tê xuyakirin ew ew kesên ku Rûsya di nav rejîmê de dixwestin Ji ber bi ew jî karibê alîkar bê bi pêveçûna proja siyasî de xuya ye ew alî baş neçûne serî û encamna baş bi dest neêxistine. Ji ber wilo Rûsî jî Rûsya jî nerazîbûna xwe di vî alî de dê tê xuyakirin yanî aliyê wek em bêjin Îranî û aliyê ev kesê ku ev naxwazin proja siyasî ya li Cinêvê ku herê serî. Ew bêhtir bi ser ketiye xwe ji ber wilo Rûsya bi xwe jî yê xwe dibîne alî te bêje hilgirtiyekî sereke ji rejîma Sûrî re nerazîbûna xwe ji ber hilbijartinan. Ev ev helwêst yên Amerîkî û Rûsî û aliyên ku rexne li hilbijartinên rejîma Sûriyê kirine wê çi bandorê li ser li ser erdê li rejîma Sûriyê bikin? Ew bandora ku karin bikin bigihîne tefahûmatna di baweriya min de zelaltir dikaribin wê projeyê pêş bêxin û karibin di sala werê de di sala 2021 de hilbijartinê serokatiya Sûrî belkî karibin ev ji warek bên nimûne dikaribin projeyê weke min ha gotî baş pêş bêxin û rê heta teka mezin jî li ber bigirin dikaribin ev hilbijartinê serokatiyê baş nebiçin serî. Rejîm jî di vî alî de ez bawer im wê ew jî kar û xebata xwe bike di vî alî de û ji xwe wekû nimûne wê ya ewil Ji ber hilbijartinê teşrî'î îro ava dekaribê pengeheke baş xwe re bimîne ji ber wa hilbijartinê sala werê ya rîasî dixwaze yanî garantî kêwistînê kesên xwe deynî yê ku karibin jê re garantî bin dekaribê hilbijartinê sala werê bi selaset weke em bêjin bi rê ve bibe û kesên serekî ji nîzam re ku bixwazin hilbijêr bin tê de ji ber ew jî nerîneke teşrî'î ya baş jê re dibe. Di vê ewê de ez bawer im wextê Rûs û Amerîkî yê ku niha nerazîbûna xwe didin ku di vê de bigihêne hevdu ez bawer im wê bandoreke wê ya baş li ser erdê hebe, wê karibe guhartineke li seranserî çû Sûrî çêbibe û vê projeyê baş pêş de bêxe bi rengekî bileztir ji ku em wekû ku niha lê dimîzênin û wekû li ser erdê niha diçe serî wekû ku em tevî zanin îno çilo berpêk li pêşiyê di aliya rejîm de têne danîn û ev proje hinê wek em bêjin ji aliyê nîzam de dixwazin li dûr bixin û dixwazin bisekinin. Belê. Gelek spas birêz Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.